Fransa. İnsanlığa özgürlük, eşitlik ve temel haklar konseptini kazandıran Bismillahirrahmanirrahim. Dibê ev der Fransaya ozgurlik, eşitlik, insan heqlerî daye insana. Azadî, wekhevî, mafê mirova bi insana daye qezenckirin. Vir derew ka mêzê bê Fransa û Ewropayê hemû wî. Brîtanya, Îngiltere mêzê ne. Bê çawa van dewletê Efrîqa xwîna wa dimijin. Xweşî û rehetiya ku niha Ewropayî tê de ne. Tev li ser pişta van mezlûmê Efrîqayê ye. Ê Rojhilata Navîn e. Dev ji Rojhilata Navîn berde li Efrîqayê mêzê ne. Navê weqa dewletê Efrîqayê niha nizam ku hê jî di bin îşxala Fransayê de ne wa somirmetkê. Xwîna wa dimijê, madena wa, madenê wa bi qîmet hemû wa ji xwe re tênin û li wê derê ew ji nêza dimirin. Konek nîne ku xwe têxine bin de. Konek bi dest wan nakeve. Û di rex Ewropayê de ye. Di rex Fransayê de ye. Fransa ser pişta van mezlûma di kêf û zewqê de ye û di rex wê de însan ji nêza dimirin. Ka êdî însan heqlerî? Ka ozgurlik? Ka eşîtlik? Mesrefa ku li kitik û saya dikin di Ewropayê, li Fransayê û hemû dewletan. Ha wê mesrefa kûçika, kopek mama û kedî mama ew mamayê kûçik û kitika ku bidine heqê mesrefa wa bidine zarokê Efrîqiya besî wa ye. Seyê wana serê malê du sa sê sa xwedî dikin û zarokê Efrîqa jî ji nêza dimirin. Kûçikê Ewropayê ê Fransayê û yê hemû dewletê Ewropayê heyata wan ji miletê Efrîqayê xweştir e. Ewropayê, Fransayê bi sîlehê xwe, bi NATOyê dewletê Rojhilata Navîn hemû xira kirin, kevir ser kevir nehiştin, miletê wa kuştin. Hûn behsa wê nakin. Ka ozgurluk, ka azadî, ka wekhevî, ka eşîtlik, ka însan heqlerî. Ev vir û derew a, tu ji meymûna re bêjî wê pê bikenin. Tu ji kera re bêjî wê ker bizirin. Efrîqa ji nêza dimirê direx de, ka wekhevî.